Jiber armançkirina avahiya dibistana navçeya cirin ya rojavayî bajarê girê spî ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve şagird û mamoste ne çar man ji dibistana xwe derkevin û berê xwe bidin vê avahî da guxandina xwe berdewam bikin. Mamosteyên vê dibistanê dibêjin ku ew li ser jiyana zarokan metirsîdar in û tevî ku veghostine nav malan Lê dîsa gava gudever tê topebarankirin, ew neçar diminin ku çawa zarokan biparêzin. Ji vê derkê me mekteb vekirî, ji ber ku mekteba hana nîzamî tê qesifkirin bi şekil yewmî. Ji ber ku talab û şagird birîndar nebin û tiştek nebin. Talab jî kêm bûne ji ber ku qesif hate mektebê pir ji malan derketin û qesif bi şekil eşwaî dûm heye. Ji ber vî hawiyê ejmarê talaban kêm bû, ejmarê talaban şagird niha 20 şagird tenê ne. Rêveberiya gundewarên Rojavayê girê spî serrast dike ku ji ber êrişa Tirkî 5 dibistan yên gundên ku ketin dibin desthilatdariya Tirkiyê da hatin girtin. Her wiha 28 dibistan yên gundên dibin kontrola rêveberiya Xweser da ji ber metirsiya êrişeke nû û topebarankirinê û koçberkirina xelkê wan gundan deriyê dibistanan hatin girtin û li çend gundên din jî zarokan di malan da xandin dibin. Dedî hejmarê dibistanê me alanê girê spî da di navçeyê beldê cirin di am navçeyê kantona girê spî da 5 dibistanin ana 28 dibistan di millî xetê millî cebheyê dana ji ber wî ewna dest çarte dana ana înek dibistanê me xetê cebheyê de hene ama ew dibistanana me sekinandine ji ber ku tedî rewşê şerre yanî her timî top tên anî her zêde jî dema dewletên rûsya tên vê millî vê millî ra dirin tên her zêde jî Piştî dewletê Rûsya tê derve dişixule ji ber wî yanî em jî dixwazin in ev zarokana yanî tî êşegê nebînin. Ji ber ku hîn zarok in, hîn tu jiyana xwe nedîtine, em naxwazin ewna tî êşegê bibînin, tî zirar bigîn wan zarokana. Ji ber wî me ew dibistanana kilîd kirine. Êrişa Tirkiyê li ser girê spî û gundewarê wê pêvajoya perwerdeyê rawestand. Û tevahiya mamosteyên dibistanên bajîr û gundan ji ber metirsiya binçavkirinê bi tuhmeta kar û xebata wan bi rêveberiyê re kûçî bajarê Reqayê û Kobanî bûn. Bi vê yekê li gor mamosteyan pêşeroja zarokan dikeve çarnifîseke nediyar. Mahmûd Balî, dengê Amerîka, Kobanî.